پشتی روژeke ji ragihandina serokê Tirkiye ku Tirkiye amadekariyên encamdana operasyona leşkerî li Sûriyê bi dawî aniye. Serokê giştiyê hêzên Hesedê radgihîne ku Hesedê amadeya danûstandinan bi Tirkiye re bike lê du şert û mercên wê hene. Di ahengekê de li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê bi beşdariya hejmarek ji serkirdeyên leşkeriyên hevpeymaniya navdewletî û Wezîrê Derveyê Fransayê yê berê ku bi helkefta ji navbirina rêxistina Daişa terorîst rêveberiya xwesariya PYD birêkxistin kirbû. Mezlûm Ebdê serokê giştî yê hêzin Sûriya Demokratîk Hesedê ragihand ku rêveberiya xwesariya sivîl û leşkerî yên ser bi PYD ve amadana dergehê danûstandinan li gel Tirkiye du qunaxa bêdevekin lê bê du şert û mercan. Merca yekem divê Tirkiye ji devera Efrînê li bakurî Sûriyê derkeve. Merca di duan jî divê Tirkiye bi yekcar gefên xwe li ser deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyê rawesîne. Li gorî Ebdê merca di duan armancê ew e da ku hêzên niştimanî lê Sûriyê kar li ser durustkirina aştiyê di qunaxa piştî ji navbirina Daişê de bikin. Hevdemî ku Hesedê mafê wê yê rewaj bo berevaniyê bertevahiya Sûriyê de bi taybet bakurî wê heye. Her di heman mijarê de Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye di konferansekî rojnamavanî de li balafirxaneya Atatürk ya li Stenbolê beriya du rojan ragihand ku ew ê di demeke nêzik de serdana Moskoya paytexta Rûsyê bike. Wê li gel Vladimir Putin serokê Rûsyê bicive operasyoneke leşkeriya Tirkî lê Sûriyê gotûbêj bike. Gotûbêjkirin wê bi eşkere li ser mêza gotûbêjiyan be. Herûha Erdogan got jî ku Tirkiye amadekariyên encamdana operasyona leşkerî lê Sûriyê bi dawî aniye. Te kes kir ku eger heye jî nişkê ve operasyona leşkerî lê Sûriyê bikeve warê cîbcîkirinê de bê ku tu aliyek hespê bike. Ew lê dwana serokê Hesedê Mezlûm Ebdê piştî rojekê jê biryara ragihandina Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye tê.